Ez Elî Ehmed im, ji bajarê Dirbêsiyê me. Ev heyî sê çar sal ez bi dest vî karî dikim. Ez ez bi bavê xwe re kar dikim ev heyî sê çar sal. Fe min fikra karê xwe ji seyara mezin bir. Ser min bavê min ser seyarakê şixulî. Min dixwest ez nefsa wê çêkim. Fe zehmetî tê de hebû ewelî. Bes min israr kir ino ez çêkim. Fe min ceriban, min hawilan piştî fetrakê min ceriban fe zebitî û siûbat hebkî tê de hebûn bes min ser kar kir zebitî. Û piştî wê fetrakê ser yek di şixulî dixwest ez jî nefsa wê çêkim bes ew hebkî mestir bû fe hebkî siûbat tê de hebûn qit'e peyda nedibûn meselen qit'e min ji hevalê bavê xwe ji Şamê pêr wesan. Qatra mextûra ji me tanî. Siûbat tê de hebûn bes ew jî zebitan. Şixulê sê meha teqrîben mir tewilî û ana li ser yek di kar dike axir yek bû ew jî çêkir bes hebkî ji wan mestir bû. Şixulê teqrîben pênc meha mir tewilî. Ew jî mueddat û elektron û tehekum an bu'd û muherrîkat û îdaa û kamil min giş wi Şamê westand ji min hatin û min li cem xwe li malê tebiqan û elwan û dihan û karton giş li cem min bûn min li malê ser destê xwe tebiqan. Û ê malbatê jî giş alîkariya min kirin meselen çi qit'a hebû ê li vir peyda nedibû ji me re debirandin yanî ji me re Şamê bûn fe bavê min bi hevalê xwe re ştexilî. Ku filan filan lazim e dikaribe ji me re bide birîne û ji me re şand. Meselen ez dixwazim di şirketek mezin de kar bikim ê ku şahînata çêdike.